Projê dirustkirin û qêrkirina rêya gundê Dekane li sinorê qeza Şêxan. Ev rêye dê gundê navbirî bi senterê nahiya Qesrûgvek girêdedin. Weke muxtarê gundî det diyar kirin piştî ku ev rêye bi du mahîk dihêt ew dê şên careka dî vebgerine bi ser gundê xwe. Em wek xelkê gundî Spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku ev rêke bo me hatiye çêkirin. Gundê me yê çol bû evey sala 88ê heta nûke gundê me hatiye çolkirin û bi nûke spas bo Xwedê, spas bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Bira Gewrey ku hatiye serxetî ev rêke bo me înoy. Evê rêyê dirêjahiya wê heft kîlometr in. Bi kujmê êk milyar û 800 milyon dînarên Iraqî dihête dirustkirin. Li gor gotina aliyê pê rabûyî rêja karkirinê it nav da ya gehiştî 40 sedê. ئێستا لە کارکردن بەردەوامین و تا 40% کارەکانمان تەواو کردیە. ئینشەڵڵا بەپێی ئەو ماوەی کە بۆمان دەستنیشان کریایە کارەکانمان تەواو دەبێت ئەگەر هیچ ئاستەنگ و هیچ بەربەستێک نێتە پێشمان. Gundê Dekan dikevîtin rojhelata senterê qeza Şêxan di serdemê rijêma Be'es de sê caran yê hatî sotin û talan kirin. Ji hingê were rûniştvanên wî neşiyabûn vebgerine ser gundê xwe. Niha dê ev rêye avedaniyê bo vegerîn teve. Piştî ku projeyê vê rêyê bi dûmahîk têtin û bi temamî tête qêrkirin, weke ku xwediyên gundî daye diyarkirin ew dişên vegerine ser mal û halên xwe. Di navê de dê avedaniyekê peyda kin ku ev avedaniya henê bibîte bersivek bo wê rejîmê ya ku dawî car gundê wan a bi TNTyan teqandî. Arî Husên Kurdistan 24, gundê Dekan li qeza Şêxan.